Bismillahirrahmanirrahim. Ez îro dixwazim ji we re behsa mijarek bikim gelek di vê sosyal medya civakî her wisa di televîzyon û di mizgefta de behsa viya tê kirinê ji mela tê pirsîn ji xoca tê pirsîn cihê herî qenc û baş ji jina ji jina re kwî ku tê da li mêj bike yanî li mêj jin li ku li mêj bike jê re qenctir û baştir e mele bersîv didin evî xoca bersîv didin divê li ji bo jina cihê herî qenc û baş ew ku li oda xwe razanê li mêj bike. Ev jî girê dide hedîseka ku Îmamê Ehmed, Musned Îmamê Ehmed di Musned xwe de riwayet kirî, jinekî dê tê ba Pêxember eleyhîsselatu weselam ji Pêxember re dibêje, Ez dixwazim li pê te li mêj bikim, Pêxember dibê min zanî ku tu dixwaze li pê min li mêj bike, li mêja te herî qenc û baş ew e ku tu li mala xwe di di bêhta xwe de fî bêhtî hebêt yani mana wî salona mala xwe de li mêj bike. Li mêja herî qenc û baş tu ew ku du em bê di hucra di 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 xurfa xwe de bike yani oda razanê de bike. Werhasilê kerem ev hedîs dirêj e. Du hedîs hene. Yek jî Îbn Mesûd hatiye riwayetkirinê ew jî ema bi girêdayê viyayê mîna viyayê ema kirine. A Musneda Îmamê Ehmed dirêj e. Ew jî hedîsa dinê ne de tenê di Tirmizî û Ebû Dawûdê de derbas e. Ela kulî hal. Li gorî baweriya min ev hedîsê ku ev metnê erebî ku tê gotinê hedîsê ziddê Quranê tenaqudat navbera wan û Quranê de heye. Hûn ê bê çima? Lewra gava Quran em bivê behsa li mêj û taet û fitr û zekat û xêr û xêratan dike, ferqekê di navbera jin û mêr de nake. Divê ya eyyuhellezîne amenû, gelî bawermenda. Gava ku ya eyyuhellezîne amenû, gelî bawermenda, di vir de hem jin û hem mêr dikevin navê. Di vir de ez ê ji we re du ayeta bidim Sûrê E'raf ayeta 29 û 31ê. Ku Xwedê Teala di vir de divê çi? Em bi hev re lê mêze bikin ku ev her du metnê ku tê gotinê hedîsê pêxember e divê jin nere mizgeftê li mêj neke li mala xwe de li mêj ke li mêja herî qenc û baş ew e ev zidê ayetê. Xwedê Teala dibêje ji pêxember aleyhissalatu vesselam re dibêje Bismillahirrahmanirrahim Qul emere Rabbî bil qistî Ya Muhammed bê Rebbê min Emir kirî bi qistê, bi edaletê. Hem di îbadete de, hem di muameletan de, di dayîn û standinê de, di kar û emelê wê dinyê de divê hûn bi edalet bin. Xwedê Teala emrê edaletê kirî. Divê we eqîmû wucûhekum înd kulli mescîdîn Li nik her camîkî, mescîd ew cihê ku te secde tê birinê. Mescîd ew cihê ku te de li mêj tê kirinê. Cihê ku te li secdê, secede, secde li mêj, em ê serê xwe di secdê. Mescîd tê de ku li mêj tê kirinê. Li cem her mescîdekî, gava hûn terin mescîdê, gava hûn li mêj dike, dibêje, dibêje, hûn berê xwe bidin Xwedê Teala. Hûn berê xwe bidin Allah û li mêj bikin. Û divê jî wed'ûhû, hûn ji Xwedê bixwazin dua bikin, muxlisîne lehu'd-dîn, hûn dîn xalis, muxlis dîn dikin dînê Xwedê Teala, tişta nav li dînê Xwedê tev li dînê Xwedê neke zêde neke, kema bede'ekum te'ûdûne, gava hûn çawa Hat xweliqandinê hûn wisa jî li Xwedê dizivirin. Gava Xwedê Teala dibêje we eqîmû wucûhekum înd kulli mescîdîn wed'ûhû eva xwe divê hûn li nik her mizgeftekî, gava li her mizgeftekî we li mêj kir, berê xwe bidin Xwedê ji Xwedê bixwazin. Ma ev ayeta hanê mû dikare bê tenê muxatabê mêra dike. Ev ayeta muxatabê jinan nake, ev ayeta muxatabê jinan jî dike. Xwedê Teala emrê me dike. Ji Mihemed û Pêxember re dibêje, Qul bibêje ya Mihemed bibêje, Emere Rebbî, emrê Rebbê min emir kirî, bîl qistî. Bi çi? Bi edaletê. Eva tenê ji bo mêra Xwedê Teala em bibêjin emir kirî, hem ji bo mêra hem ji bo jina. Her wisa divê we eqîmû. Berê xwe bidin Xwedê Teala, wucûhekum. Berê wucûhekum em li ser çavê xwe yanî berê xwe bide Xwedê Teala. Gava dê we eqîmû tenê ji bo me re divê. Ji bo me re bo jin her de jî dibêje. Înd kulli mescîdin li nik her mizgeftêk. Çima Xwedê Teala tenê çûyîna mizgeftê xêr û bêrê Xwedê ji mêre re hasil kirî, ji jin ger ner camiyên me neke. Gava Xwedê divê gava Xwedê divê li nik her mizgeftek berê xwe bidin Xwedê Teala jê dua bikin û dîn muxlis xalis muxlis bikin dînê Xwedê Teala ev hem ji bo mêra ye hem ji bo jin e. Ev ayeta hanê na Sûreyê Eref ayeta 29 dide nîşandan ku ew ew Metnê erebî ku divê jin em bên li mêja wî di mala wî de ji mizgeftê çêtir e, eva hedîseka zeîf e. Ayeteka dinê ne ew jî dîsa 31 ayeta Sûreyê Eref divê xwedî divê Ya benî Ademe gelî zarûyên Adem. Gava ku ya gelî zarûyê Adem hem jin hem mêr dikevin navê ne tenê mêr e. Hem jin hem mêr bi hev re ne. Divê Xuzû zînetekum inde kulli mescîdîn. Divê zîneta xwe, xemla xwe li nik her mizgeftekî li xwe kin. Yanî gava hûn çûn mizgeftê cil û berkê wê xweşik, cil û berkê xwe xweşik li xwe kin û xwe bixemilîn an jî xwe binixîmin hûn çûn mizgeftê. Gava Xwedê Teala divê jî hûn çûn mizgeftê lewra berê di wexta pêxember de li mêj tenê li mizgefte dihat kirinê. Sunnet li mal dihat kirinê. Pêxember aleyhisselatu vesselam divê divê li mala xwe nekir goristan, nekir nekin negirin goristan. Li sunnetê xwe li mala xwe bikin, mala xwe de jî li mêj bikin. Lê jin, mêr tev diçûn Camiyê li pey pêxember li mêj dikirin. Heta di sûrê cum'e ayeta ku tê gotinê ku em bê gava karwan tê milet pêxember li ser piya dêle pêxember aleyhisselatu vesselam li ser menbirê sehabe direvin ji bo xatirê em ê ticaretê mal bikirin wê şexê donzdeh mêr û heft jin dimîne. Ev ayeta hane ga divê Xuzû zînetekum inde kulli mescîdî li nik her mizgetekî hûn cil û bergê xwe yê xweşik li xwe bikin, xwe bixemilînin, xwe binixîmînin. Eva hem ji bo mêra ye hem ji bo jina ye. Çima gere tenê mêr xwe bixemilîne her mizgeftê jin nere mizgeftê? Her wisa xwe te divê kulû weşrebû, bixwin vexwin, wela tusrîfû, îsrafê nekin. Yani em dikare bê Xwedê Teala ji mêre re divê bixwin vexwin û jina re nevê bixwin vexwin îsrafê nekin. Ayet am e ji bo her kesê dibêje înnehu lewra Xwedê Teala la yuhibbul musrîfîn. Xwedê Teala ji kesê destbelav îsrafê dike, be malê xwe bela dike hez nake. Ha di vê derê de ev her du ayetê delîl û îspata wê yekê ye, çawa mêr terin camiyê em bivêjin li mêj dikin berê xwe din Xwedê Teala jin jî wisa terin, ayeta Sûreyê Eref ayeta 29, her wisa az ayeta 31 gava jin û mêrekî em bi însanê misilman ê mumin çi jin bi çi mêr bi gava çû mizgeftê potê xwe yê xweşir xwe kir cil û bergê xwe xweşik û zîneta xwe bixemilîne em bê xwe bisitirîne ewretê xwe bisitirîne û her wisa li her mizgeftê gava hûn çûn xwe bixemilînin. Eva ji bo jina jî derbas in, ji bo mêra jî derbas in. Hûn ji ber ku li welatê me bi taybetî li Tirkiyê dîn dînê mêra yê ê ê jina ne ne. Ji ber ku di camiyê de ji bo xatirê jina cî veneqetandî negotî bira jin ji wer li mêj bike. Naxêr. Çawa mizgeft Malê mêra ye ku mêr tê de nimêj bike her camê nimêj bike xêrê qezenc bike ji bo jina jî heman tişt heye lê mixabin ev kesê hinek alim û kesê ku bi navê alim û ulema ev ê xurafa diparêzin ku ji rastiya Quranê dûr in hedîsê metnê erebî ku li ser navê pêxember 300 sal dûr re hatiye riwayetkirinê dikin pêşiya Quranê. Vana di teoriyê de divê Quran kitêba Xwedê Teala yê esasê dîn e lê di praktîkê de hedîsên zeîf dikin pêşiya Quranê mixabin divê mesela li mêjkirina jina de jî. Gelî jina herin camiyê mêja xwe bike mêj camî tenê ji bo mêja mêran ne ne.